rêberê te goşîna me. Jinên karkerê cîhanê em lê dayikê şehîda pîroz dikin, lê rêber apo em pîroz dikin, li tevayî gelê me jinên ku îro di çepera de ku tekoşîna azadiyê şer dikin û berxwedana herî mezin dikin li hemberî dagirkerî, li hemberî zordariyê em wan tevayî pîroz dikin. Ji bo roja heştê adarê helbet di encamê tekoşîna bi sedê sala têkoşîna jinê ketkar ku li hemberî zordariyê ji bo ku mafê xwenî herî normal bi dest bixin, gelek tekoşîn dan meşandin û gelek qurbanî dan ji bona ku vê rojê bi destê xwe bînin. Yani roja heştê adarê wekî roja cejna jinê a cîhanê hat qebûl kirin.